ادخازم د سری دا هنه کی آگاهی درباره و روزنامه دا Li bajarê Amedê panelek li ser rojnamegeriya Kurdî hat li darxistin. Panel ji aliyê beşa Kurdolojiya Zanîngeha Dîcleyê ve bi navê ji do de heta îro rojnamegeriya Kurdî û karîgeriya wê çi ye hat amadekirin. Gelek rewşenbîr, rojnameger û xwendevanên zanîngehê panelê şopandin. Di panelê de dan zanîn ku tesîra rojnamegeriya Kurdî li ser nastameya Kurdî bandor kiriye. Hişmendiyek di nava gel de çêkiriye, asta rojnamegeriyê hatiye çi hatin niqaş kirin. 22 Nisan salvegera rojnamegeriya Kurdiye cara peşi 1898 rojname Kurdistanê derket. Derketina rojnameyê bi rastî ji bo zimanê Kurdî çend amaceyên girîng hene. Yek jî ez wek destpêka nûkirina zimanê dibînim. Lewra bi vê belkî ez li vir jî behs bikim ji zimanê klasîkê İslamî ber bi zimanekî nûjen vedişe. û bi saya vê rojnameyê, zimanê rojnamegeriyê em dikarin bêjin normên Kurdiya nivîskî hêdî çêdibin. Çapemeniya Kurdî ji gelek qonaxa derbas kir. Ji kaxizê anka Çapemeniya Kurdî hatiye dijîtalê. Belav bûye ji alî dinê navgel de tesîra wî jî zêde bûye. Viya ji her alî mühim e. Yani ji bo civaka Kurdî ji her alî mühim e. Hem Kurd naslameya xwe nas bikin, vî naslameya navgel de bê kabul kirin û bê belav kirin. Viya bi Çapemeniya bi saya Çapemeniya Kurdî dibe. Ji alî dinê Kurd pirsgirêkê xwe çinin van pirsgirêka van pirsgirêkan ew çawa ser bi ji perspektîfa Kurda van pirsgirêka çawa tê dîtin vana giştik bi Çapemeniya Kurdî navgel de tê nirxandin. Defa em xwe nabînin mêvanên berkom xwe bînin xwe dînin malê. Mêvanên ku ji Herêma Kurdistanê beşdar bibûn jî dîrok û qonaxên ku rojnamegeriya Kurdî tê de derbas bûne ji qayîzê derbasbûna dijîtalê û têgehên rojnamegeriyê medya Kurdî di serdema hişê çêkiriyê de vegotin. Min mijara xwe ser govara metin çêkirî ku em dê çawa vê govarê ku niha da em xebatê dikin an em li ser dixebitin em dê çawa ji ber kaxezê berev dijîtalbûnê için bes em çawa dê kaxezê jî parêzin ku bihayê kaxezê heta vê gavê jî me xwendevanê hey taybetî li başûr kaxezê def me bihayekê hey bes heman demê de xelk vê gavê xelkê me pitir yê berev lezatiyê çit berev dijîtalbûnê çit ji ber hindê jî min ev mijara min projeyeke ku didê çawa hizirkî wê kaxezê berhevkî ku gel kovareke ya em bêjin xwandineka kûr an pitir xwandinê tê lêkolînên dirêjin em dê xwendevanê xwe yê elimtiya bes xwandina serdêra û bilez bixwînit em dê wî kehêkin. Ragihandina Kurdî evit ku xwe guncan dît gelwana bînerê xwe pitir yê hey ji ber ku eger ragihandin xud gel teknolojiye gel platformet sosyal medya ne guncîndin rastî jî di bînerê xwe ji dest dedin. Ez bînim êkî şwan jî mesela kanalê Kurdistan TV'ye di vî biyavî da gelek xwe yê pêşê xistî taybetî jî reftarê gel hindê diketin ku lezatî gelek giringiyê û hevsengiyê gelek giringiyê pê detin. Ev gelek mühim e. Her wasa ragihandina Kurdî bi giştî jî taradayekî gelek mifaş hişê çêkiriyê wergirtî. Pê haydar bûn û ser wî Panelîstvan amije pê kirin ku zimanê Kurdî di destpêka rojnamegeriya Kurdî de çawa hatiye bikaranîn, bandora rojnameya Kurdistanê pêşveçûna zimanê klasîka Kurdî kiriye. Panel piştî axaftinan bi gotûbêjan domand û bi dawî bû. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.